Radyoya hindik lê rindik. Veşartî, gîzlî vîzlî, bi dizîka derî veke bi tilîka. Ne, ne bi dizîka, aşkere û berçava vê carê nemîna her gava. Mijar rûniştina Kurda û Tirkî ye. Mijar ew e ez ê werim ser meselê. Roj baş, merheba, silam aleykum çi hal e? Hal halê nêriyê kalê serkendal e an jî xweşhal e? Bo Kurda xweşhal e lê diqet nekin ew ê ser ser bikevin kendala. Cihet kevne bi hev re ne, hûn li mal in em li vira ne, em rûştine hûn ki ser pêya ne. Li her ciya ne, çol û çiya ne, xerîbistanê. Vêka vê roj ava li meydanê û bakur li parlemanê. Mijar çi ye mijar? Hevrûniştina Kurda bi Tirkiye re. Tabî min got ne bi dizî û vizî û gizlî he bi eşkere û xuya li ber çava. Tê gotin ku van rojan berî çardê pazdê piştî pazdê ev ê Serok Apo beyanekê bide. Tiştekî bêje tabê bi eşkere ne gîzlî vîzlî. Aha mesele ev e. Niho hing dibînim ber çava tabî ew şirove û ew tefsîrê ku ez dikim ne yê min in ha. Şaraza, xal û xereza, yê bi rastî, yê bi dijminkarî, yê şareza û yan bûyan îngilîz her yek li pey qazanc û menfaet û çixerê xwe ye yanî çi bi wan tê re heye. Ev e wilo analîz kin ku rewş wilo ye bi lez û bez diçe. û heçî kesê ku di xev de bimîne sed salê dî jî şûnda dimîne. Meseleke ev e. Derfeteke gelek zêrîn e lê xeter û bive û tehlîke jî tijî tijî ne hege mirov hişyar nebe. Ev rûniştina ku bi Seroka Pora çêdibe ber çava Dem Partî û Partiyê Dîn û û sayên birêz Baxçelî heke bihêlin wilo germ û kelekelê li meydanê bimîne ha me bihîst. Allahê tmesin Xwedê nekirî hîç nebe dibêjin nexweş e xestexane mestexane mesela. Turgut Uzal û ewana bi serê vê neînin em ê bêjin çok şikur. İnşallah vê bimîne heta û tişt miştanel piçekê digêje amancekê tiştê piştê hingî jî mirin destê Xwedê da em tiştekê nabêjîn. Em efû dikin tevavî dirêjiya sedsala îdeolojiya ku girtine yoxtir moxtir daxtir kidir nizam çi devana em efû dikin lê ew pêngava ku hêlaniya hinek gotinê teze tê dane lê lê vê hevrûniştinê dîrok mêjû dibêje gere diqet bê kirin. Dîroka çoyî dibêje daîmî semîmiyeta Kurda bi kar anîna, duristbûn û rastîbûna Kurda bi kar anîna, xapandina li erdê we gewizandina. Dîrok dibêje em neçin wê sedsala 123 salê borî. Sûnd xarine bi Quran û Mis'e û Încîl û Torat û evan ne, heta îmza kirine ha, ser Quranê, perê Quranê îmza kirine jê re şandine, lê dîsa wextê li hev rûniştinê kuştine. Hemzaxayê Mengûr. Yê derdora Mihabad Sablaxê ku dewleta Îranê ew bi serê îna ji xwe Îran qeynaxê wan fitne û hîle û xapandina ye. Hemzexayê Mengor sozek peymanek tiştek bo Nemir Qazî Mihemed jî inde wade made soz dabûn lê ne ne bi mesela wekû ya Hemzexayê Mengor Simkoyê Şikak Nemir Yanî sond û peyman û filan filan Qasimlo şehîdê nemir û hene tarîxê dandek dike jiyana Eşoyê Mamedî dîsa rêya pismam û nizam çiyê û dane kuştin aliyê Sîstan û Belaçistanê na Belûçan da Dadşa û û gele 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 kesê dîke bi xapandina ew tiştana dîrokê de dîrok dibêje eger hişyar nebin Gîzlî vîzlî dizî be derî veke bi dizîka bi tilîka ew wê dek û dolap û xapandin û hîle hebe lê çok şükür Rebbî me şükür ku ew mesela aşkera ye Rêber Apo agadar e, huşiyar e, meselê zana û tinê jî nake. Pirsiyar dike li hemû kesê, li hemû partiyan bi taybetî Kurda, enstîtûsyona derve welat çiyav evane bi eqlê selîm û bi Bîr û fikr û gotinekî hevbeş e û mesele gizlî vizlî tiştê wilo nîne. Ê ca rewş wilo ye ya hero ye ya mero ye. Destê aştiyê didin bûyrin vêr elini vêrim elimi yoxça gişin gişin bo her tiştê em jî hazir û amade ne. Ya aştiyekî bingehî ye ya şerekî kesê hay kesê niya. Meseleke vil we Rojava û Bakur jî bi heva hatine girêdan wekû Serok Apo dibêje ji wan re gotiye hevaln û cîran û dost û Tirkiye sê rê hene bira peyman heye bi Îsraîl û Amerîka, Îran û Sovyat û Kurd û Tirkiya. Haydê em vê rê hazir in, vê li erin li vêr im elin yoxça gihên ew sê altina tu li meydanê yana neyse. Ew tiştê min gotime vehûnandiye hindek zehmet e jî lê ez ê ji ve re bixwînim berî her tiştê qumek ji çaya pûng û nehnaya bê şeker saf û sade û semîmî. Dîsa gündem rojev e. Mijara me tav ev e. Dîsa gündem rojev e. Mijara me tam ev e. Li Rojhilata Navîn pir tiştêne guherîn. Ew jî nehêdî bi lez. Hatiçûn heye bi bez. Halê cîrana aloz. Tofan bakuzîrk û toz. Wek masiya nav ava şêlûda ketiya dava. Bi kumê xwe her yekê girtiye da ba nebê. Rewşa Kurda bi taybet hinkê cihê ye helbet. Çêbûye derfetek zêrîn tevî tehlûkeyên dêrîn. Ya hero ye ya mero ne wek par û pêr îro. Em verin ser meselê ne direng pele pelê. Her çend beşê Kurdistanê xerîbistanê jî li ser danê yek çarenivîs qeder ew rastî ye ne ezber. Îro rojê li Rojava tev Bakur malê ava mijar nav hevdu da ye. Bi hev girêdaye ji zû da ye. Aliyek çêbe ya dinê Pêk tê li ser rûyê dinê. Lê sed heyf û mixabin hin nahêlin bigihêje bin. Ew hin kê ye? Cîrana Tirkiye dijî herduyan ne. Lê vê gavê rewiş hal bo Tirkî li her cî û mal wek kalbizna ser kendal. Wê van dehf dene nav çal. Lewma dixwazim bi Kurda re orda burda li virda re rûne xarê bo rizgarê ji daf û talî vê carê. Tabê çiqas semîmî ne ew yek an jî du sê rû ne, dîrok dibêje diqet. Tu car rast nebûne qet. Her gaw bi firt û fêla, dek û dolap û hêla xwastine me bixapînin, dîrok bi şahid tînin. Sûnd xarin bi Quran mishefa, bi hemû pîroziya teva. Îmza ser perê Quranê şandin ji wan kesên hanê lê dîsa bi bêbextî sos bin cî neanîn vî vextî. Tev darda kirin kuştin, dîroka qirêj pê şuştin. Lê îro rojê cuda ye, ew tecrûbe li ber çava ye. Her çiqas bi vebe, xeter tev tehlûke be, gotina kurda eşkere ye. Van bawerî bi serokê xwe ye. Nek tek û tenya penî, ne gizlî vizlî tenî. Li ber çavê alem û partî parleman hemû kurd hazir bo her tiştî. Çi şer be, çi jî aştî. Lê aştî van bijare. Ew nîşa dane çend car e. Belê radyogutanê radyo car niha ne hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik mijara vê carê jî dîsa roje û gundem mîna herdem heta rewş bi aliyekê daçê gel ez dixwazim qala roje û gundemê nekim nikarî min a lê mirov nakare yanî. Mirov nikare wekû her cara biçe behsê vîtamîn û spor û psîkologî û nizam tiştê wilo bike. Neyse mala ve ava 100 cara ava ku vegudariya min kir. Radyoya hindik lê rindik.